Çi êrişên esmaniyên Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê zêde dibin ku her car bi rêya dronan, firokeyên bê firokevan armancên xwe bi dest dixin di nava Rojavayê Kurdistanê de ku ew jî armanca wan fermandar û endam û alîgirên hem PYDê hem HSDê ne di nava Rojavayê Kurdistanê de. Ku di dema van du rojane de ji duh bigire heya îro topbarana wan, her wiha mûşekên wan, her wiha firokeyên bêfirokevanên Tirkiyeyê berdewam li ser hêzên HSD û PYDê li Rojavayê Kurdistanê hebûyne ku ev jî birîndar her wiha kuştî li pey bûyne. Êrişên Tirkiyeyê li Rojavayê Kurdistanê em behsa îsal nakeyn ku îsal li meha yek heya niha bi dehan êrişên esmanî her wiha yên top û yên moşekan li ser Rojavayê Kurdistanê hatîne kirin. Lê tenê behsa du rojan dikin ku di dema van du rojane de Tirkiyeyê êrişên wan berdewam bûyne, zêde ji bûyne ku roj bi rojê yan bijin saet bû saetê ev êrişên Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê zêde dibin, bê ku tu aliyekê nêvdewletî di nava Sûriyeyê de karvedan hebe yan jî axiftin hebe, daxwanî hebe li ser van êrişên berdewamên Tirkiyeyê. Her çende HSD daxwaz ji Hevpeymaniya Nêvdewletî kiriye ku rê ji van êrişên Tirkiyeyê yên bi rêya dronan her wiha yên bi rêya topan li ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin bihê sekinandin, bihê ragirtin. Lê heya niha Tirkiya berdewam e, dibêje em ê berdewam bîn li ser van êrişane li Rojavayê Kurdistanê û amadekariyan jî dikin ji bo encamdana operasyonekê ku ev çendîn roj e yan bijîn çend meh e behsa êrişa Tirkiyeyê tê kirin bo ser Rojavayê Kurdistanê lê heya niha welatên navçeyî, welatên nêvdewletî erêkirin glopa kesek ji Tirkiyeyê re pê nekiriye lê Tirkiye bi rêya dronan gelek caran armancên xwe bi dest dêxîtin. Ji êrişên duhî heya îro li Kuderê hatîne kirin li ser Rojavayê Kurdistanê ku ew dibêjin Bakurê Sûriyeyê ji xwe re wana kiriye hêlîna terorê ku dibêjin em navçeya aram dirust dikin bi kîrahiya sîh kîlometran lê heya niha nekariye vê yekê biketin. Îtir glopa kesek weke me gotê ji aliyê welatên Rojava yan bijin Emrîka û Rûsya û Êranê jê re nehatiye pêkirin ku vê armancê bi dest bêxîtin. Li Rojavayê Kurdistanê ji duh heya îro êriş li ser parêzgeha Hesekê hatiye kirin û Dirbêsiyê hatiye kirin, her wiha gundewarên wê li Behirkan, li Mele Ebas hatiye kirin û hin gundên din jî li derdora Dirbêsiyê ji aliyê Tirkiyeyê hatine topbarankirin. Ew her wiha li bajêrê Zirkanê jî ku yek ji wan navçeyan e ji aliyê Tirkiyeyê berdewam tê bordûmankirin, hêzên Hesedê û Qesedê li wê derê hene. Her wiha li Til Temerê û gundewarên wê jî berdewam ji aliyê Tirkiyeyê hem bi rêya firokeyên bê firokevan hem bi rêya topên dûr avêj tê bordûmankirin. Li Amozê jî û gundewarên wê bi heman awayî li gundê Cirnik li gundê Şorkê, herwiha li Girê Hemdûnê û li Xankê, li gelek gundên din jî ku li Amûdê hene ji aliyê Tirkiyeyê berdewam tên topbarankirin. Li Qamişlo ku gundewarên wê îro jî piştî nîvro bi rêya firokeyeka bê firokevan di nava Qamişlo de nizîkî nexweşxaneya Covid 19 weke di nûçeyan de jî me amaje pê kirî ku Tirkiye bi rêya firokeyekê êrişî ser yek ji otombêla ambulansê dibêjin hatiye kirin ku di nav de du kes hatine kuştin, du jî birîndar bûne lê rewangeha Sûrî dibêjin çar kes hatine kuştin û li gundewarê wê jî berdewam burdûman têne kirin ji aliyê Tirkiyeyê li Gurê Zîwan, li Sêgirka her wiha li Xaleka Hesedê gelek gundên din jî li derdora Qamişlo ji aliyê Tirkiyeyê ve. tên burdûmankirin. Zor baş e. Li Tirbêspiyê jî bi heman awayî ku berdewam tên burdûmankirin. Li Şehlûmiye, gundê Şehlûmiye, li Girdêm, her wiha li Hesnak, li Girê Cîhan û li gelek gundên din jî ku li derdora Tirbêspiyê ji aliyê Tirkiyeyê tên burdûmankirin bi rêya top avêjan, her wiha bi rêya firokeyên bi firokevan. Encamên van topbarankirin û wan. Burdûmana firokeyên bê firokevan encam ev in ku 50 êriş hatine kirin di dema vê van çend rojane de li ser Tirkiye hatine kirin bi rêya firokeyên bê firokevan ku jê re dibêjin dron niha pêş ketiye li ser astê cîhanê jî ku yek ji teknîka serbazî ye. Hemî welat pereyê bi vê yekê didin ku pêşketinê bi vî çekê bidin weke çekekê ketiye destê welatan de. 50 êriş me gotî hatine encamdan li Rojavayê Kurdistanê dema van du rojane de 37 şervan yên Hesedê, Qesedê, PYDê jî hatine kuştin ku dibêjin armancên me deqa û deq tên bidestxistin li nava Rojavayê Kurdistanê. Her wiha 15 sivîl jî di nava sivîlan de geleca dibêjin zarok û jin jî hene ku canê xwe ji dest dayne û zêdetirî ji 77 birîndaran jî di nava wan de hene. Li gorî zanyariyan dibêjin zêdetir ji 80 birîndaran jî hebûne di nava tevaya wan êrişên Tirkiyeyê ku li nava Rojavayê Kurdistanê hatine kirin roj bi roj zêde dibin yan jî dem bi dem zêde dibin birîndar canê xwe ji dest didin. Ji ev birîndar hem sivîl in hem jî şervanên PYD û HSD Qesedê ne. Dibêjin sivîl jî ji panzdehan bûyne 18 sivîl heya niha birîndar bûyne. Zor baş e. Li Tirkiyeyê yan bijin ku ev heza çendîn rojê ye yan bijin çendîn mehe ye hewl didetin ku operasyonekê li Rojavayê Kurdistanê encam bidetin. Lê heya niha weke me got erêkirin ji aliyê hem Rûsya hem Emrîka welatên Rojava û Îranê jî jê re nehatiye dayîn dibêjin çareseriya siyasî baştirîn çareser e ji bo Sûriya û Rojavayê Kurdistanê. Her wiha behsa vê yekê jî tê kirin ku got got hene peywendiyên Şam û Enqere baş bibin, peywendiyeka telefonî di navbera Recep Tayyip Erdogan û her wiha Beşar Esed di demên dahatî de bê kirin ku ev jî karvedanên hem navxweyî yên navdewletî li pey bûn.